Li Sûriyê bû yekem car Dadgeha Sûriyeyê biryara sêdaredanê bû Beşar el Esed û Mahir el Esed û hindek kesê dî weke Atif Necîb yê ku hatine girtin û ewana derxistine. Hevkara me Sûlîn Mihemed Emîn li Sûriyeyê li Dîmeşqê li gel me ye. Sûlîn zanyariyên zêdetir bide me de derbarê vê biryarê de û karvedan tiştek jê derketiye. Belê hewar dema te baş bê ez li pêş koşka dadweriyê me ya Şama paytext ku biryara darvekirina Beşar el Esed û Mahir el Esed û heft kesên dîtir ku tawan di hustên wa de ne û kuştin û xwîna xelkê Sûriyê di destê wa de ye ku ev niha ev koşke biryar da bi hazirbûna Yek ji wan kesê ku tawan kirine ew jî Atif Necîb e ku ew berpirsê ewlehiyê bû li parêzgeha Der'ayê ku zarokên parêzgeha Der'ayê bi tundî lêxistin û kuştin kiribû di li wa kiribû. Bi hazirbûna wî ev biryar hate dayîn û bi nehazirbûna Beşar el Esed û Mahir el Esed jî ev biryara giştî ku darvekirina wan hate ragihandin. Kî jî hazir bû li vê derê hewar ew malbatên qurbaniyan ku ji parêzgeha Der'ayê hatibûn pêş koşka dadweriyê li vê derê û niha jî ev biryar li vê derê hate standin ku bi giştî gotin gereke ev di rûniştina niha de bû ya Atif Necîb û bi nehazirbûna wa heştnavên dîtir biryar bi giştî hate dayîn ku gereke werne bidarvekirin bi tundî her cezayên herî tund derheqê wa de were kirin. Ew jî darvekirin bû ku hemika biryara vê yekê de malbatên qurbaniyan, malbatên wa zaroka jî li pêş koşkê bûn niha û ew slogan didan ku û ew gihane mafê xwe û mafê we hate destê we piştî biryara darvekirina Beşar el Esed û Mahir el Esed û Atif Necîb û heft kesên dîtir jî bi wa re bûn hewar.